Xwebûn li ser rihên rojnamegeriya Kurdî şîn bûye û ev 2 salin her roj bêtir şax vedide. Ez Zeki Erdem. Bernameya Hûrgilî bi analîz, şîrove û nirxaninên xwe di demek nêz de li pêşberî we be. Xwebûn ji niha şûn we weşana xwe ya dijîtalê hem li ser malpera xwe hem jî li ser platformên medyayê civakî xurttir dike. Merhaba, ez Bêrîvan Qayî. Ji niha şûn de em ê bi bernameya civana jinan li pêşberî we bin. Ez Elî Bîne. Em ê bi bernameya Dîroka Kurdistanê di demek nêz de bi hev re bin. Ez Ayşe Yüksel. Ji niha şûn de em ê bi bernameya Bêjingê bi naveroka çand û hunerê li pêşberî we bin. Merhaba, ez Medya Bal. Em ê bernameyê piyasayê de ser têgehên aboriyê û polîtîkayên aboriyê yên Kurdistanê tên meşandin pêşberî we bin. Merhaba, ez Badîn Akan. Em ê bi bernameya Rêzedersên Kurmancî bi hev re bin. Merhaba, Godarên Hêja, ez Zeynel Brut. Bi bernameyên dewlemend û mijarên cuda yên podcastê em ê li pêşberî we bin. Hûn dikarin li ser malpera me, kanala me ya YouTubeê, hesabên me yên Instagram, Twitter, Facebook û TikTokê me bişopînin.